Îro 27 Adara sala 2022 em. Em niha li Hewlêr in. Em ê niha ji Hewlêr ber bi Duhokê ve rê bikevin. Niha mamoste Hema Haşim çaverêyê min e. Saet 8 em ê niha biçin gel mamoste Hema. Em ê ji gel wî jî biçin îşala aliyê Duhokê. Ez dixwazim rê de berê ez bigihim gel mamoste Hema bila ew hinekê behsa serdana me ya ji bo aliyê Duhokê bikin ka armanca vê serdana me çi ye? Em ê ji bo çi biçin wê derê? Îşala demê ez gihiştim mala mamoste Hema li wê derê ew ê hinekê behsê bikin ka em ê çi bikin di rê de çi îşê me heye û projeya me çi ye, bername me çi ye, em ê rê de amadekariyên çi bikin. Sefra çûyîna bo aliyê Duhokê bo aliyê Behdîna bê deng û bê strana Hemed Arifê Cizîrî tu tama wê nîne ez barim. Ez nexweşîm Rabe lo dilo were ser min Wela guro dilam Taya li hevî rake were cemê Heke gelo gundiyan û cîrana gotî ew çi bî? Ez ê bêjim Hekîmê Luqman e tu bicivî. Aman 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 Tu mêrî ne cabêrî. Şebanî ve şevê weram Destê xemam je kulfana nika Boçî kilila derî derî Elo eşîra mala bavê min giran em Tirsa min a dostej dirqin û eşîr mala bavê min ewêrî Aman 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 Wala tebûrî. Derd û sal û zeman. Çûme Bidlîsê berf û batê. Dibe baran bibare, rewşa seqayê ne gelek xweş e. Egera barîna baranê heye. Em gihiştin mala mamosta Hema. Ve çaverê me dikitin. Beyanî baş mamosta Hema bexêr bî koyê başê wezî çawa. İşla zor çaverê min neke. Serma waniye. Wezî çawa baş işla. Ya zelam. Tu 100 cara me gote te heger Xwedê da te tu ya filan kes belkî ev misecela hinê bêtin tu guhdarî bikî li Akrê welew zemanê xwe de tu yê biçûkî tu yê xwe mezin dikî. Mezinayî bo Xwedê baş e. Ê te diviya tu bikî sisê. Pa çêna bi bi sêv danê. Lazim ew her du bin ya dijî aqil ew tu jî zanî fêhm dikî ne weye? Weye. Şairê Kurdistan Hemed Arim Bilganî. Tu wa para rêtkî rêtkî rênakî ji Ewropê de çiqas bête serê min. Ez ê bêjim. Walla waya. Selîmî şirnîştiya. Ne li vê dirê dê li Bexda bêjim. Aman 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 çûme Mûşê Mûşlê berde. Şikrî hemî sûcê te tu dibêjim tiştê wisa bêje. Wela çûme Mûşê bavê siba birê xwe bidî Mûşê berde. Te dilê min kirbî keçê behra Wanê re binê meskenê kulan û xeman û derde. Te dilê min kirbî gulekî ji gulê xwînê Keçê bê bextê meskinê kulan û xeman û xezran û zejran û derda. Xelkîno heçî guhdarî vê qisetê bikî, heyfa min tê wê heyfê. Jinekî aqil bê, jinekî çê bê, bikevî dereka kûtîkî, mêrekî zelamê pîsekî xirab de. Çare nabe ne tê kuştin, ne tê hiştin, ne tê berdan. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Ax aman. Ewa êsta ez û mamosta Hemam gihiştin Şêxan. Piştî piştî nîv saetek din em ê biçin warê mamosta Hema biçin Laleşê. Laleşa Nûranî. Ha biçin Laleşa Nûranî. Mamosta Hema çend wan girtine çûye Laleşê? Teqrîben du usbu'a berê ne li wê dirin. Yani berî du heftiya ji mamosta Hema Xwe bibê Laleş nahewî. Mamoste Hema bê laleş sebrê nayê te. Mamoste Hema gelek zanyarî ser Şengal û ser Êzdî û ser Laleş û ser baweriya Êzdiya heye. Pêm waye baweriyeke saf e, dirust e, baweriyeke Kurda ye, Kurdê esl. Yani ewan reçelekê wan dînê Kurdê eslî ye. Kitabekî Mitrayî ye. kitabekî ser Kurdên Êzdî nivîsandiye. Ez kitabekî jî min heye li ser Kurdên Êzidî, li ser mosîqa û goraniyê wan, li ser hunerê wan. Hêvî dixwazim her Kurdek Kurdekê saf li ser Êzidiyatê tiştekî bixwîne da bizane Êzidiyatê çi ye. Bizane li regê xwe eslê wê çi ye. Niha mamoste Hema Êzdiyekî zêdetir şarezoya ser Êzdatiye heye, ser Şingalê heye, ser Kurdên Êzdiyan heye. Ca dema nexweş e tepara jê tê û ser Laleşê heye, ser İnşallah em ê çi bidin em ê dibêjin hin tişta bi nîşanî we bikin. Me Şêxan derbas kir. Derdora 5 deqe ta 10 deqe dê inşallah em bigihin Laleşa Nûranî. Em ê cihên dîrokê Laleşa Nûranî nîşan bikin. Em niha gihiştine Laleşê, em ji re pêşwaziyê ne. Her kesê serdana Laleşê bikin, destpêkê di jora pêşwaziyê ça, qehwe, av û ji wan re tînin. Welatê min riha bikey ji ejdeha ku şer xwazam. Hatim Laleşê min nehoş Ev behişta bi nûr û xweş Hatim Laleşê min nehoş Ev behişta bi nûr û xweş. Zorî û sitem sal û zeman Derbas bûn 72 ferman Kes nekarî me wenda ket Me parastin ola ziman Kes nekarî me wenda ket Me parastin ola ziman. Hatim Laleşê min nehoş Ev behişta bi nûr û xweş Hatim Laleşê min nehoş Ev behişta bi nûr û xweş Hatim Laleşê min nehoş Ev behişta Divê pê xwe sere derbas bikin yan ne pê xwe dem Derbas bike. Divê derbas bike xwe derbasî Ewa saat. Ewa zin ma bes bu êzdiya em işte şur. Çezi nikarim. Kar nayê de yekî biçin. Çawanî başî? Tu dikarî hinekî behsa vê dirê bikî ev çi ye îşê te çi ye li wê dirê? Berê her kesê mirazeka wî hebe bo xwe fetîra hildake. Miraza wî debe bo xwe yekê hildake çirayekî miraza wî debe. Mesela ez çawa çêkim bizanim mirazê min hasil nebe? Wisa Şêx Adî miraza te bike derî xêra bo te veke. Wisa. Yani eger çi lê hat mirazê mirov hasil dibe? Ewe a ku neniha tu dê êkê bo xwe hildike. Mirazê te derê. Eve cihê miraz e. Eve cihê fetîr cihê miraz e. Her kesê vê mirazeka xwe bike fetîreka xwe bike. Yani ew kesê daxwaza mirazê bike divê misilman bit êzidî bit ferq nake. Ferq nîne. Yani kî bit mirazê xwe dike. Çawa ser mirazê wî hasil bûye? Vê kefê digire. Ji vê derê wisa ciwan çê dike. Avê ji ser wî cihê bilind. Eger ev kefê li ser cihê bilind rawestiya yanî Xwedê mirazê wê qebîl dike. Eger ranewesta jî diyar e Xwedê mirazê wê qebîl nake. Lê jî niha biceribin bizan Xwedê tê mirazê min qebîl dike yan înşallah înşallah qebîl dike. Dikarî sê cara dubare kir. Heta sê cara mafê mirov heye xwe bêtin. Cara yekem avê çênebin. Cara duyem jî em biceribin ger sêyem. Yani ji sê cara yek cara jî çêbû temam. Wala me du cara me çêkir her çêbû. Cara sêyem cara biceribînin belkî wê cara çêbû. Cara sêyem me çêkir inşallah biraz.